Merhaba jwara mehekî pêşî min li ser vê mesela Sûriyeyê vîdokî bela kiribû. Dema serokê Tirkiye Erdogan got İsrail hedefa wî Tirkiye çavê welatê me de heye her wisa serokê MHP devlet başçılî bi destê endamê parlamentoya partiya demê girtû nûşa vîdokî bela kir. Migo hedefa Tirkiye ne Kurdên Tirkiye hedefa Tirkiye li Sûriyeyê sînorê xwe berfere bike. Mehekî ewil min behs kiribû. Hûn dikarin li vîdeoyê min YouTube'ê li Facebookê me zekirtiye de hey der ne de deqeyê. Îro tiştek ku min mehekî ewil gotî yek bi yek pêk hat heta Helebê çûyê çekdarên em tê gotin muxalefeta Sûriyeyê hete jê em bê heta Helebê çûye. Ez dixwazim ya bibêjim li rojhilata navîn welatê ku hespê xwe li meydana de bezîna Amerîkayê Îngiltereyê û her wisa Rûsyayê û qismekî tê de Îranê. Dewleta Tirk ne dewletekî wisayê hespê xwe li rojhilata navîn bi serê xwe bibezîne îlla bi piştgiriya Amerîka yan jî Îngiltere yan jî li hevkirina bi wan re ew jî hespê xwe dibezîne lê bi piranî ne li ser navê xwe li ser navê wan e li hedefa Tirkiye di Sûriyeyê de jî heye hedefa Amerîkan di Sûriyeyê de jî heye. Mesela di sala 2011 de gava şerê Sûriyeyê dest pê kir wê şerê herêmekî bi navê Herêma Kurda tune bi destê hêzên YPG yan PKK de tune bû. Em bibêjin vara dû em Beşar Esad rakin û bira demokrasî Xwedê giravê were Sûriye. Li şert û şûrûtê demê wisa lê kirin ku em bê tişteka de facto deket meydanê Kurd bi Xwedî erdekî mezin û nêva bigire gelekî em bibê ji piştî Sûriyeyê herî mezin askeriya herî mezin erdê herî mezin ke destê Kurda. Yani tişeka li bendê ne û tişek din derket. Ji ber vîya tiştê ku îro tê qewimandin ku heteşe heta evê çûye heta Helebê çûye ve tere Hemis û Hemey wî alî ve tere bi destê xwe bixîne û her wisa em bibêjin çekdarên girêdayê dewleta Tirk û Kurd ji wan re divê em bibêjin divên grûpên çete vana jî çavê wan lê ye em bê li Kurda bixin yani Kurd dewleta Tirk divê HDP divê jin PYD nizanim teror örgütü falan ew de amaca wan de mintiqa kedî destê Kurda û ji desta derxîne. Hedefa wan wê derê ye û hedefa Amerîka tişteka dinayê. Li gorî baweriya min yani ev tiştê ku li rojhilata navîn li Sûriyeyê diqewime yek rêyekî wî heye ew jî ji bo xatirê emir û îstiqlala İsraîl e. Ji bo xatirê emir û îstiqlala İsraîlê were pêganînê ev hereketê wat tê pêganînê ev hereketan dan dest pê kirinê paşê wê hineka ji meydanê rake hinekî din têkev şûna. Mesela çi divê bira bibe ji bo İsraîl û İngiltere divê ji em bê emir û îstiqlala İsraîl. Ji ber wî heteşe rêxistineka İslamî ye li gora wan rêxistineka terorîst e ne li gora min li gora wan terorîst e û her wisa em bibêjin rê nedan Hemasê bibin em bivê xwedî iqtidarekî em ê miletê Filistîn qetlamek mezin li dijî wan bikartîne. Her wisa rê nedan Hizbullah rê nedan Daişê û çawa rê bidin heteşê bikartîne em bê grûpên İslamî bikartîne paşê dê vana lîsta terorê de em ê dara radkı servan silah radkı servan em bê rêya bejayê de operasyonên bejayê pêktîne tê wana ji ortaya radike paşê wezî em bê esel hedefa xwe bicîtîne tê. Di hedefa wan da kî heye kî nine em nizanin lê dikare ku di hedefa wan da Kurd bige heta Helebê yani bê bi heteşê Helebê ji destê Sûriyeyê derbixe paşê bê heteşê dewlet hizbeka terorîst e û ya em bê berwan operasyona pêkbînî were belki Kurd heta wê dirê here em nizanin yani hîna kendin zan wê çi bibin. Lewra li temamê Sûriyeyê de durumekî rewşekî de facto heye û kevirê ku di destê însanê de hêwî gelekî cê xwe biguherîne yani kes bira pêşa nebe min vira gir falan kesê filan derê kir ez heta viraşim ez bi ser ketim evana ne tiştekî em bibêje ne tişteka rastî ye lewra ev kevra wê gelekî hîna dest biguherîne yani ev erdana wê gelek dest biguherîne. Ji ber vîya dewleta Rûsyê û Erdogan îro du bi hev re qise kirî divê gerekanê tu van ji Tirkiye re divê van hereketê terorîst van operasyonê terorîst tu bide sekanê. Tirkiye jî divê ji bo xatirê em bivê meseleka edaletê heq û hiqûq li meydanê çê bibe em çi destê me were dike. Heq û hiqûq û edaleta Tirkiye dixwaze
دبیجه ام بی کرد خودی نبخواد تشتک یعنی کرد نبخواد دستلداره کی کرد نبخواد کرد نکه و آنایسه به تو آوای ام بی ناوی کردال سوریه نخواندن دبی ترکیه دولت داتر دبیجه ام بی رخصتن تروریست دبی ام بی PYD PKK YPG على كل حال قصده وانا قش رزين تروریست بناف دکه یعنی غایوان دوی وانا نبی خودی تشتکی روسیا دبیجه ناخر گره وانا بده سکانه کو لهمبر سوریه اپراسyon pek nene. Yani devlet zilmezin hina em bivêjin zêde dengê xwe nekirî ewana jî li gora rewşê mêze dike ev rewşa hani heta kuter ki heta kuter paşê li ser vîya disekinê lêkolîn ve kolîniya dike gelo em çawa bike vana dikeve binê menfiata me li gora menfiata me li gora em bivê emnû istiqrara İsrail em ê çi qirarê biçîn wê wextê gava qirar stendin em bi kevrê dawî ew datînin ji ber vîya bira kes pir li ber em bê bûyerên rojhilata navên Sûriyeyê şan nebe ê wenda kirî bira em bivêjin xemgîn nebe ê ku hinekî erd bi destê xistî bira şan nebe ji ber ku vana ne bi destê wan yani Sûriye ne bi destê wan tê em bivêjin dîzaynkirinê ne li gora em bê kêf û zewqa wan em bivêjin sînor tê kivşkirinê lewra sînorê rojhilata navên peymana Sykes-Picot İngiliz û Rûs û bi tevê Fransa çê daniye û divê gava li rojhilata navên careke din sînor were guhertin dewlet were çêkirin divê dibin bandora wan de bi li gora daxwaza wan bi an rê nadin ji ber vîya acaba bivêjin akûbeta hat serê Hemasê akûbeta hat serê Daişê akûbeta hat serê em bivêjin Hizbullahê tê serê Heteşê ne serê Heteşê em wî nizanin Heteşê xelkê Sûriyeyê tamam xelkê Sûriye hene grubê evê ji devre ji di nav de hene lê bawer nakim ku Amerîka rê bide dewleteka İslamî li wer ava bibe em bive tehlike li ser İsrail divê jî dewleteka çi dewlet çê bibe ha Kurda be ha Sunniya be ha jî em bê blokekî Sunnî li Sûriyeyê çê bikin Amerîka bixwaze blokekî Sunnî bi pêşengeha Tirkiye Ereb û Kurd de nav da blokekî Sunnî li Sûriyeyê çê bikin em bi Sûriyeyê perçe bikin ew bloka Sunniya li hember Şiiya were çêkirinê şertekî heye ku dikare ew bloka em bê hebûna xwe berdewam bike ew jî dibêje soz bide Amerîka û İsrail nehê li İran sîlaha carekî din bişîn rojhilata navên bişîn em bivêjin cem ba Hizbullahê her wiza hîzbek û partiyekî rêxistineka din li ser İsrail em bivê neve tehlûke mesela em bê li hevkirina Qesedê û em bê Heteşê li Helebê ku Qesede em bê yepên PYD ji wir kişiya her wisa alî Dêrezorê em bê bi desteka Amerîka an jî em bivê balîkarî Amerîka li wê dirê operasyoneka din li hemberê li dijî hêzên Sûriyê em bê askerê Sûriyê pêganîna wî dixwaze wê heremê gişî kontrol bike ha dewleteka Sunniya em bivê blokekî Sunnî li dijî Îranê were avakirinê ha jî dewleteka Kurdiya ku bi pêşengeha PYD Qesedê were avakirinê heta Helebê her ku sînorê Iraqê heta Ürdünê em bivêjin destê wan bixîne tek hedefekî di vir de heye divêjin hûn nehêlin destê Îranê bigê rojhilata navên destê wan mihûr dikin silahê wan xwe negîne Hizbullah an jî partû rêxistineka dinê ji ber wê em ê li bendê bin em ê birsekinin ka kî çi xwast em bivêjin dibe destsaladar ji kora kê çi dimîne em wî hîna nikare qerarekî bide lê texmîna min de bi tiştê ku têk kirinê tek hedefekî heye armancekî heye ew jî emin û istiqrara İsraîlê Amerîka û İngiliz û İsraîl û Tirkiye hedefa wan yek e û Tirkiye ji bo xatirê perçe nebe mecbûr bi hêzên navnetewîre li gora hesabê wan tev digere ev jî li gorê hesabê dewleta İngiliz û Amerîka tê û Tirkiye ji bo xatirê dewletê Avrupa û Amerîka cikî stratejîk e û naxwaze perçe bibe heta ku em bivê de li gora plana projeyê wan tev bigere wê em bê bi Tirkiye re bide bisîne û emin û istiqrara İsraîl jî wê bi parêzî bariya Musa